Bazarê Miqêmê, kevintirîn bazarê Akrê ye û mêjûya vî bazarî bû zêdetir li 200 salan dizivirit û ke çalakiyên aborî û bazirganî li vî bazarî de di germ û gur bûyne. Belê niha roj bi roj dukanên vî bazarî ber bi daxistinê diçin. Firoşiyanên Miqêmê jî lawaziya vî bazarî bû çend egeran dizivirînin. Heta olim nehat bo bajarê Miqêmê de bîş dest neçûme Akrê. Bajarê Miqêmê hindê bi rewş bû. Yanî lûrî dahên wê dêwirken û tiştî danin bi alemê, alema bi qelebalix û ya pare ya bi hemû tişt. Wekî dîke ji dayret ê Akrê de nehêlan. Xir dayre birine derê. Îca simetê bajarî bi xwe vê gavê yê kêm bî. Dikanê têne dayê xistin, alemê pare niye, maaş yê tualê kirî, yê bi nîvî kirî. Ev tiştê wî ye. Xweza me ew e bo me du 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 doyra bo me veketeve gerojekî bo me çêketin. Yanî Ovriyo me deteve yanî şêwekê giştî. Em daxwaza Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin du daîrê giring mînet vê qişlakê de wekî nifûsê û Katib Edil. Heke ev du daîre bêne di nav bajarê me de îhtîmala çek hereket bikevîte nav Ameda. Wala min qeyma cara qelebalix bû, izdîham bû, gelek alemê yani tu rabirî ba qurtî da cê xwe key. Hindî cara bû daîrêt hikûmî Li xir qişlê bûn. Dayera ewqafê bû, dayera belediyê bû, dayera nifûsê bû, maliye bû, tapo bû. Ev xir dayera li qayme qayme bû, xir qişlê bûn û li wê vetir bûn. Heta beledî li wêrê bû. Nûke çi dayere nîne. Kes dihên şû li xwe qetî niwêrê û dişneve û cayere di ya berhela bî. Çi nemayne, mirov nayêne biçin bînî. Serokê Bajêrvaniya Akrê jî diyar diket ke di plana wan de ye bi rêka geşt û guzarê wê bazarê zindî bikin û hind karên dî jî li vî bazarî cêbicê bikin. Pêngav berî nû ke hebîne bes mixabin qeyranê we nekiriye ev pêngava bêne avêtin. Hindek kar me kirîne wekû Nûjenkirina cada Sîpey ew dikanê dikanê serê me yê nûkirîne ve bi şêwazekî folklorî. Me li ber e digel geştûguzarê eger ev qeyrane di ser me de biborît înşallah pêngavê di baş pavêjîn ku rêk berî geştiya geştiyara bideyne Akira kevin. Her çende Akirê geleka berteskel me fikre gorepanek gorepana çêkeyn gorepanekê li xwarê çêkeyn bo pasa. Ku li wêrê geştyar bête xwarê, îcar mînî pasa yan eger bişên bi rêka erebanê di folkloriyê de dewara ev geşt û guzare seredana şara şarê Akrê bikin. Li dîv bûçûna xelkê Akrê ke qişla Akrê sedemê serekî bûye bo lawazbûna vî bazarî. Ke ne hikûmet vî qişlê nûjen diket û bikarînana wê wek avahiyekî mezin û ne xerab diket jî li cihê wê park û molên mezin bihêne dirustkirin. Îsmaîl Seîd, Kanalê Badînan Sat, Akrê.